Rizgar Hesen Kurd e. Keça wî nexweş e. Biryar daye ji mizgefta Umewî li Şamê bi peyan li ser lingan biçe Siûdiyê Mekkê. Rizgar dibêje dema ku ew keça xwe dibîne çavên wî xwînê digirîn. Yanî xwîn digirîn çavên wî. Ji bo xatirê keça xwe jî û selametiya wê biryar daye, soz daye, gotiye bimeşê ez ê ji mizgefta Umewî herime Mekkê û dest pê kiriye dimeşê. Rizgar Husan amadekariya geşteke dirêj dike. Ji Şama Sûriyê ber bi Mekkeya Erebistana Siûdî ve, lê bi peyatî. Armanca vê geştê ji bo keça xwe ya nexweş e, ku şiyana wê ya birêveçûnê nîne. هاي الفكرة ببالي انه عم بتعذب كتير من من حياة اللي هي عايشة فيها. Ev bîroke hat bîra min ji ber ku bi sedema jiyana ku keça min tê de ye ez di êşê de me. Dema ez wê û zarokên hevtemenê wê dibînim ez rondikên xwînê dibarînim. Min soz da ku ez ji mizgefta Umewî heta Mekkayê bi peyatî herim da ji bo başbûna wê lava bikim. لأوصل على المكة المكرمة ادعيلها بالشفاء والله يشفيها. Dirêjahiya rê nêzîkî 1700 kîlometre ye û nêzî du mehan digire. برفع راسي فيها كتير. Ez serbilind im bi vê karê ku ew ji bo keça me dike. Doh bi şev ji keça xwe re dipeyivî û digot, Eger lingê min bişkên jî ez ê xwe bigihînimê û lava bikim da ku dîsa bikaribe bi rê ve biçe. شوف رجليك عم يمشوا يروحوا رجلي قبلها. Berê jî geştên bi vî awayî hatine kirin. Ji Hewlêrê, Brîtanya, Hindistan, Pakistan û Efrîqyaya Başûr bi peyatî çûne Mekkayê. Berî xatir bixwazim tiştekî bînim bîrê we. Sibe saet heft di vê saete me de yanî saeta bultena Rojava de dîbeyteke me ya taybet li gel karsazên Kurd heye yanî xwediyên kar. Her wiha di wê dîbeytê de wê kesên ku li kar digerin, karê wan tune dixwazin kar bikin, ew ê jî beşdarî dîbeytê bibin. Hinek karsazan soz daye, gotiye em ê di vê dîbeytê de kar ji hinek kesan re bibînin ku karê wan tune bêkar in li kar digerin. Dîbeyta sibe saet heft bi awayekî zindî dest pê dike. Ez bawer dikim em ê tiştekî baş were pêşkêş bikin. Dîbeyt sibe saet heft e. Heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we.